Taxa Miftî li Hesekê, taxa berxwedanê ye. Weko xelkên wê wê bi nav dikin. Çi xwepêşandanên li dijî rejîmê derdiketin ji vê taxê bûn. Ku simbola kurdayetiyê ye li bajarê Hesekê. Lewra ew rastî gelek êrîşan hatiye. Taxa Miftî wek hûn zanin li xur û kurd e û ji roja destpêka şoreşê jî piştgiriya şoreşê bi kurdayetî jî girt û ev yekayê jêr bû sedemek ge bibe warê top û gulebarankirina bi ser wê de û wek hûn dizanin 65 heta 70 şehîdê wê jî hene û gundê Miftî hin bi hin vala dibe ji kurdê xwe. Welatiyên taxa Miftî gelek şehîd veşartine, wek şehîdên komkujiya Newroza 2015 û çi dema şer li bajarê Hesekê tê holê, ev tax ji moşekên hawnan bêpar namîne û ev tev de bûn sedem ji koçberiya welatiyên wê re. Gelek xelk ji welat ji malê xwe baz didin. Ji ber gundê Miftî gelek êş dît ji trolê. Ji trola DAIŞ. Yek jî Newroza 2015 bûn û aramî tune yê û xwedî xelk ê direve yanî lêborînê yanî ti rexne lê nabe. Ji ber mirin heye çi qas bimîne wilo wê bimire û gundê Miftî gelek tehde lê hatiye. Gundê Miftî cihê bûyera ye. Hema ço top teqe davên gundê Miftî. Hin pisporên dronî projeyên ji bo sivikkirina fişarên sakolojî li ser welatiyên vê taxê danîne û bi taybet zarok, yên ku bêtir bandoreke nebaş li ser derûnên wan bûye. Li gor projeyek mele çêkirin wek hala saykolojî em di nav wana de bibînin tiştê hebûn bi rastî gelek tade li wan hatiyê û bêhtirê wê jî li nifşê zarokan. Tadak saykolojî li wan bûye, tirsek ketî nav wana de. Bêhtir ew mijarê di wanay sereke bûne meselê sîlah. Wextêk me pirs ji wana dikir jî bêhtir li ser tîrorê û li ser DAIŞ û li ser van hewa bersivê wana bû. Taxa Miftî ji destpêka krîza Sûriyê ve wek paytextekê ji Kurdên Hesekê re lê hate nerîn û bû ciyê piraniya navendên partiyên siyasî û dezgehên civaka sivîl. Taxa Miftî li bajarê Hesekê rastî gelek teqîn û mûşekan hatiye û vê yekê bandoreke xurt li ser derûnên welatiyên vê taxê kiriye. Ji tirs û reşbînî û şelejaniyê û bûye sedema ku piraniya welatiyên wê jê bar dikin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.